Silêman dema te xweş be. Nebûna avê bi taybetî niha li nexweşxaneyekê ez bawerim. Dektor vê yekê çawa dinirxînin, çawa dibînin? Di demeke wisa em bêjin havîn e, dinya germ e bi taybetî li bajarê Hesekê nebûna avê dihile çi derkeve pêş? Nexweşiyên herî zêde derkevin pêş bi taybetî li cem zaroka temenê wa. Bi giştî tu dikarîbe ji me re vê mijarê bawakî berfireh ji me re rakîne, kerem bik weşan li bateyî. Roj baş Aras, bi rastî jî divê ku nuha em li hinek dibistanê ku xelkê me ye serê kaniyê lê dimîne em li nav wan de bana lê ji ber ku rewşa wan gelkî xerab bû gelek bijîşk û desteya tenduristiyê ya herêma Cizîrê û em bêjin ji bajarê Hesekê do serdana wan kiribûn hinek îlac û tedawî ji wan re pêşkêş kiribû ji ber ku nexweşiyên laş yan nexweşiyên çerm jêr dibên nexweşiyên cildî di nav penabera de bela bûye. Bi rastî jî sedema vê belavbûnê ji ber ku qutbûna ava Elokê û rêxistinên merovahî ê ku ji berê sê meha heta anha tu alavên paqijiyê li van penaberan bela nekirî. Ev jî bû sedem ku gelek nexweşî di nava penabera de bela bibe. Heta anha gorî agahiyê ketine nav destê me de zêdetirî sê dibistana ev nexweşî di nava zarok û xelkên ku di wê derê de dimîne bela dibin. Li hundirê bajarê Hesekê dibistanek jî li gundê Tilbêder e. Ew jî nexweşî di nava wan de bela bûye. Nexweşiyên weke te got gurî bûn û hinek nexweşiyên din jî ê çerm nexweşiyên cildî. Bi rastî jî wek mudîriya em bêjin ya tenduristiyê ya bajarê Hesekê do hinek gav avêtin. Îro jî hinek em bêjin liv û tevgira wan hebûn. Çû serdana wa dibistanana kir. Hinek derman û hinek şîret ji xelkên ku di hundirê dibistana de rûniştî pêşkêş kir û bi rastî jî banga rêveberiya bajarê Hesekê kir ji bo gavan jî bavêje û ji bo tensîqê bikin bi em bêjin rêxistinê merovahî ê ku li vê derê mane xêrî ku wanê hatiniye sekinandin hinek rêxistin hene hîna li vê derê kar dikin ji bo bi rengekî lez lez em bêjin gava bavêjin ji bo ev nexweşî zêdetir belav nebe. Em anha dibêjin di nava dibistana de ev nexweşî belav bûne lê du kampê din jî li cem e li vê derê li Hesekê heye kampa Waşûkanî û kampa Serêkanî ew jî rewşa wê gelekî nebaş e ew jî av li ser qutkirî ye di rêka em bêjin sehrî jî avê ve av digihînin wê derê jî û bi rastî jî nuqteyê tibî ê ku li wê derê kar dikir ew jî em bêjin Rêxistinên merovahî piştgiriya wan nuqtana jî kar û xebatê xwe sekinandin ew jî em bêjin giraniyek dê da ser milên rêveberiya xweser û rêveberiya kampa jî. Me wek got dibê gemahana li dibistanê bana lê rewşa xelkên ku li hundirê dibistana rûniştinê gelekî nebaş e û bijîşka ji me re got ku nebaş e em derbasî nav wan bibin ji ber ku ew nexweşî bes tu destê xwe bidene wan yan jî ey telamus çêbibe ew nexweşî dineqile û Belav dibe, zêdetir bela dibe. Lora em hatin ana em li xesta gelên me got em ê li vê derê bijîşkekê bivînin. Li vê derê bijîşk Eryana Cefo bi me re ye. Em ê jê pirs bikin çawa xeber giha we û hûn wek xesta gel wek em bêjin ofîs ya mekteba tenduristî ya bajarê Hesekê çi gav We avêtin ji bo van penaberê ku di hundirên dibistana de rûniştiyê we çi pêşkêş kir? Destpêkê dema we xweş be. Ehle û sehlen. Destpêkê Heyet Siha me re xeber şand ino nexweşiyê cildî derbasî medrese bûne bi tecemuat nezîhîn bi novî gel meşfê gel em derbasî cem wan bûn me em çend toxtor tamrîd me re çû em çûn me gel rewşa wan dît. Rewşa wan pir xerab e yanî av tune paqijî xwe gelekî kêm in av gelekî tune heya avê heye jî ne paqij e. Ji ber vê tiştî nexweşiya cildî gelekî bela dibe. Çi di nav destê we de bû we ji wan re pêşkêş kir? Bi rastî jî hinek derman, hinek şîret we ji wan re gotin ji bo? Me hinek şîret lê dan, me vêra qal kir û çi bikin çi nekin lê me derman jê re birin. Lê hîn gerek wan in wek avê av. Derman nîdin. Bi hatina germê jî bi rastî jî pêwistiya bi avê heye. Pêwistiya ku rêxistinên merovahî berê digotin selê nezafê bela dikirin aniha ew tişt jî hatiye sekinandin. Ew jî bandora wê heye li ser penaberê di hundirê dibistana de û ev deme cemuatê mezin yanî em dibên dibistanek girtiye mezin e bi sedan kes di wê derê de ye tiştên ji wan re wer pêşkêşkirin jî gelekî kêm e zehmetiyekê di wê derê dikişînin. Taban va tiştî tu qalê dikî heye. Yanî hevnexweşiyê cildî bi xwe li ku der dero der yanî bela dibin hebs cî hebs edet hail di cîkî teng do fe der bela dibe ji yek tê yekî û hev jî medresoke û doke malbetek giştî tê de diîşe. Yanî em derbasî û dena bûn pir biçûk malbetek heft heşt kes tê de jiyan dikin. Fecbariyekê nexweşî belav bibe. Paqijî kêm dibe, nexweşî belav dibe. Şîretê we ji di va halatana de ya di va rewşana de çi ne ji bo kesên ku em bêjin di kampa de rûniştine, kesê ku dibistana de rûniştine, xêrî wê jî xelkên Hesekê jî ew êşê dikişîne ji ber ku av li ser wan hatî qutkirin. Zêdetirê şeş sala av tune ye. Çi şîret ji wan re pêwîst e bi hatina havînê û kêmbûna avê? Li aliyekî din jî rêxistinê mirovahî ew ku tiştên pêşkêş kir kêm bû. Hûn wek bijîşk hûn çi şîreta dibêjin ji bo nebelavkirina vê nexweşiyê, nexweşiyên cildî? Walla yanî niha ehem çi nikan av temîn kin, derman temîn kin. Me derman jê re birin lê dermanên me birinê ededî xwe mehdûd bûn. Yanî amarna dimeşîn amarna nedimeşîn. Seraha me hinka re derman daye. Yanî cema rudda hebûn du mehekî cerib ketine. Fe hev tişto lazim em mutabaa bikin. Em niha çûn, em ê behdî hefteyekî din dîsa cak din harin. Me Dora hûn çûn çend me dibistana? Gorî ji me gotin sê dibistan bûn li Hesekê. Erê em derbasî sê dibistana bûn û her dibistankê de me sê çar malbet dîtin. Her malbetek şeş heft kesa pêk tê. Malbet din hebûn çar kes dihatin û taban malbet giştî yanî hewadat xwe mesewî bûn li Lemanê yanî lew Alîkariya wan hûn bikin ê baş be. Hûn banga munezemata dikin ji bo piştgirtiya wek xestê bikin, pêşgirtiya desteya tunduristiyê bikin ji bo tiştên pêwîst pêşkêş bikin. Ji ber ku te got hinek derman ji hinek emar dibû hinek jî nabin yanî. Emarê ku derman jêr nebû çi emar bûn? Ê mezin bûn, ê biçûk bûn? Na yanî noka ekter min du sala derman me re hebû me del yanî belav kir lê dermanên me re hebû yanî me nikanî pê da. Biçûk bûn gelkî biçûk bûn yanî noka dermanên heye em nikanin wî kêm kirî du sala pê dinê û zarok redîa yanî du mehekî ye em çi kanin pê dinê em nikanin pê dinê heta lew me telîmet danê ji dê û. Piştgirtiya we ji aliyê rêxistinê mirovahî wek bangekî hûn ji xista gel ba bikin ji bo va koçberana va penaberên ku li vê derê yanî rewşa wan gelkî xerab e. Erê rewşa wan gelkî xerab e. Lew rewşê wan ne xerab e ez dibêjim vê dermana ji zarûyê te re nameşe dibê wela doktora perê min tune ne ez herim wed'î min nasemhîne ez herim derman vê re bikirim. Feyza wan kanin harim bikin ê rind be û ez nikanim ez nikanim yanî alîkariyeke din bikim lê gelkî biçûk e. Spas ji bo we. Ehla û sehla. Bi rastî jî Aras êşa ku wek te got ji şeş sala heta anha tê kişandin, êşa penaberiyê, êşa dûrbûna ji mal û milkê xwe, anha jî ev nexweşî di nava penabera ve bela dibe. Ev jî tiştekî gelekî nexweş e. Ew zehmetiya ku dikişînin ku nikanin dermana zarokê xwe re peyda bikin ji ber ku yanî rewşa penaberiyê hûn nas dikin çawa yî. Bi rastî li aliyekî dijî ku îro em cem rêveberiya bajarê Hesekê bûn, cem Hevserokên Meclisa Bajarê Hesekê bûn. Ji me behs kir ku rewşa Hesekê gelekî xerab e. Berê jî gelek car wan banga ku em bêjin rêxistinê merovahî kirin, banga koalîsyonê kirin ku rewşa Hesekê gelekî di rewşeke xerab re derbas dibe. Şeş sal av ser hatiye qutkirin. Li aliyekî din jî kamp li vê derê hene, kampa Weşûkanî, kampa Serêkaniyê, kampa Erîşa, kampa Holê. Ev Kamp hemû jî got weke doktora me jî mêvana me jî got got ev kamp gelek însan di çarçoveyeke teng de jiyana xwe dikin. Ev çarçove dihêle ku nexweşî bela bibe bi vê hatina havînî û bi rastî jî kêmbûna avê rewşeke gelekî xerab heseke têr derbas dibe. Li aliyekî din jî em bê penaberên Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn. Ew jî li bajarê Hesekê dimînin. Ew jî rewşeke pir êşeke pir mezin dikişîne. Wek min got Rewşa penaberiyê, rewşa feqîrtiyê û li aliyekî din jî rewşa nexweşiyê. Lora dibê em bêjin ku teherukek hebe yan jî li aliyekî din ku rêxistinê merovahî, rêveberiya xweser gavin bavêjin ji bo va penaberên ku li bajarê Hesekê dimîne û hemî bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo pirsgirêka wan were çareserkirin, vegerek bi ewle ser xaka xwe ji bo ev pirsgirêk bi dawî bibe. Belê Aras. Silêman Beryagiz xatirê xwe ji te bixwazim. Hejmara kesên nexweş yên zarok ji kampa. Qet gihan wê nexweşxana gotilê? Nexweşiyê me fêm nekir Aras. Dikane dubare bike? Silêman ez dixwazim behsa vê yekê bikim. Hejmara zarokên kampa te dît zêde zarokên kampa rûbirûyî vê nexweşiya ku niha te û mêvana xwe we behsa yê kir. Hatine nexweşxaneyê serlêdan kirinin ya gotulê? Belê belê di kampên ku li vê derê dimînin salê berê jî ev nexweşî bela dibû lê îsal bi rengekî zêde hatî belakirin. Li vê derê em bêjin xesta gel li vê derê rojane ku serdana vê derê tê kirin û ev nexweşî derdikeve ku li bajarê Hesekê bi jiyan jî li kampê weke gorî rêveberiya xestê dibêje Gotin ku rojane ji halakê heta du hala ji kampê yan jî ji hundirê bajarê Hesekê tê vê derê ev nexweşiyên ku em bêjin nexweşiyê çerm yan jî nexweşiyê cildiyê pê ketine ew jî wek me got sedema wê kêmbûna avê û nebelavkirina em bêjin pêwîstiyê paqijiyê ne. Bi rastî jî ji hundirê kampê jî zarok jî tên vê derê. Xêrî nexweşiyê ku em bêjin ê çerm nexweşiyên din jî hene min dixwest Ez ê hinekî din jî zêde bikim. Nexweşiyê ku bi hatina germê, kêmbûna avê, ava ne paqij vedixwin. Nexweşiyên ku em bêjin ê daxilî yan jî nexweşiyên meewî ê me'dê ku li nava zaroka zêdetir dibe, ew jî dihêle ku laşê wan germ bibe. Hinek nexweşiyên hundirê wan ku biçe ku ev nexweşiyana jî ew jî sedema wê kêmbûna avê Û ava ne paqij e. Bi rastî jî rewş gelkî xerab e. Ne hew ku em bêjin em behsa nexweşiyên cildî yan jî ê çerm bikin. Li aliyê din jî gelek nexweşiyên di hebû. Li serê buhirî de me behsa li vê derê li kamp li hundirê xesta gel dikir ku qismê zaroka heye yan jî beşê zaroka heye li vê derê dihat dagirtin. Sedema wê jî ku hatina havînê bû, ava ne paqij bû. Ku ev zarok nexweşiyên em bêjin ê me'dê yan jî ê zikêşê bi wan re çêdibû, dianîn li vê derê derbasî xesta gel dikir jî bi rastî jî em çiqasî behsa ku ev bandoriya kêmbûna avê li ser xelkên Hesekê û zarokên Hesekê û penaberê Hesekê bikin jî em nika heqê wê bidin lê bi rastî jî rewşeke gelkî xerab Xelk li vê derê tê de jiyan dike. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te got te ev mijar bi awayekî berfireh bi me re parve kir. Gelekî spas tu bawekî zindî li gel me hazir bû.